Dem baş temaşevanên hêja, hevpeyvîna Arkê dest pê dike. Mêvanê xeleka me îro Serokê Encûmana Niştîmaniya Kurd, her wiha Serokê Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê, Mamosta Brahîm Birro e. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas. Mamosta pirsa min a destpêkê li ser girtina hevalên we yê Encûmana Niştîmaniya Kurdî, her wiha çalakvan û rojnamevan wekû tê zanîn niha PYD bi hilmetekî ya girtinê ya tund rabûwe. We çi biryar heye derbarê van girtina de? Demek dirêj PYD û çekdarê xwe van kara li dijî Encûmena Niştimanî Kurdî û serkirdayetiyê wê û endamê wê û kawadirê wê kar tîne. Me ji her wextekê daxuyanî derxistine û me xwestine ge ev kar kiryar nemînin û ew nebin. Bi rastî aniha em karekî siyasî dikin, karekî diplomasî dikin. Em hinek dîkoment hazir dikin, hinek dîkoment hazir in, gelek yê berê jî hazir in. Ev êrîşê wan î dawiyê di dema yanî dikevin zehmetiyê de û dikevin tengayê de û dextekî milet li ser wan çêdibe, dixwazin yanî mişkilekê bi Encûmena Niştimanî Kurdî re çêkin û ew aniha vê carê yanî gelekî bi tundî yanî wextê Cîgirê Serokê Encûmenê Mamosta Fasla Yûsif digirin. Mamosta Bişar Emîn wek siyasetmedarekî, wek kadirekî heft qeyse sal kar û xebat kirî bi emrekî dirêj û mezin û bi deha yanî serkirdayetiyên encûmenê wek Mamosta Neşet, wek Mamosta Silêman Ûso, wek rojnamevan Alan, wek rojnamevan Hisên Belê. Ew ê murasilê Ark Berzan Hisên. Her wiha jî yanî wek Fuad, wek her kesekî girtinî yanî îro bi deha girtî hene. Ê me Di vê niha de em dixwazin wek heta dadgehê navdewletî jî van mesela kar bikin. Gi îro PYD yanî wê derfetê îstiglal dike gi alîkariya li dijî DAIŞ distîne ji Amerîkî. Alîkariyên Amerîkî distîne. Dixwaze quweta xwe di herêmê de xurttir bike. PYD eynî karê pkk dike. Dixwaze çawa li Kurdistana Bakur nehişt tevgera siyasî bimîne. Ew dizane demek nêzîk heger şerê Reqa bi dawî bê karê wê heye. Ew wan bazar. Ji xwe dibêjin pkk îro rêveberiya PYD'ê dike. Bêguman yanî îro em dizanin yanî ne tuhmetek e ew nikarin xwe ji ber vê bidin alî jî û dinya û alem tev jî dizanin. Yanî îro pkk îdara Herêma Kurdistanê Sûrî dike. Pkk yê ku nikarîbû li Kurdistana Bakur 35 sala şibrek ji erd rizgar bike Û di siyasetê cîvan demê dawî wextê hdp hinekî serkeftin jî kirin, pkk car di ew ew şkenand û li paş xist. Aniha dixwaze wê şkenandinê li Kurdistana Sûriyê jî bike. Ji ber wilo ê me wê karê me di aliyê navdewletî de hinekî xurt be. Ji ber ew dixwazin em şerekî di navxweyî de çê bikin. Ji bo ge hemî feşelê xwe di histê me xin. Ê me heta em karibin em naxwazin ew şerê ge PYD dixwaze yê go pkk dixwaze di Kurdistana Sûriyê çê bibe. Lê dawî jî gelek xeyarat li pêşiya me wê vekirî bin. PYD dibêje ji xwe Encûmena Niştîmaniya Kurdî nemaye û tenê nave. Bo çi şerê we dike wekû Encûmena Niştîmaniya Kurd? Ji xwe em ji vê dibêjin, yanî wextê ge em tune ne, wextê ge milet mer tune, wextê ge xelk mer tune, çima şerê me dikin? Lê ew dizanin heqîqet newlo ye. Ji aliyê siyasî ve îro dizanin ge Encûmena Niştimanî Kurdî nûneretiya miletê Kurd Di mehafilê di welîd dike yek kongrê navdewletî çênebûyî gi PYD tê dibê qebûlkirin wek alîkî opozîsyon ya wek alîkî Sûrî tê dibê qebûlkirin. Derî tev li ber girtî ne. Îro Encûmena Niştimanî Kurdî hemû deriyê siyasî li ber vekirî ne. Ji alîkî di di hundir de yanî hin tevgera siyasî Kurdî tevgerekî emrê wê 60 sal kar û xebat kirî. Ji alîkî di de PYD Di aliyê siyasî difeşilî, di aliyê xidmetê difeşilî, di aliyê heta di aliyê eskerî de ev bazara gil ser xwîna xort û ciwanên Kurd tên kirin û li deverê de tê kuştin. Îro yanî miletê Kurd ez dizanim û xelkê men û mervê men û ahlê men ê em dizanin yê ku. Hevalê wan bûn jî û zarokê xwe şandin leşkeriya neçar ya ku PYD'ê kiriyê yan xelkê ê bi zorê jî birin. Îro xelkê me qebûl nake li deverekê bê kuştin, xelkê wê deverê jî te îtîham dike, tu xiyanetê bi wan re dikê. Yanî bere Amerîka bêje, bere Ewropa bêje, bere kî bêje em Kurd parastina xaka xwe bikin, parastina erdê xwe bikin, em miletê xwe biparêzin lê muhima me Divê em Minbic xelas kin herin Reqa û ji Reqa herin Dêrê û ji Dêrê herin Tedmur. Ev ne ji Kurda tê xwestin. Em karibin alîkariyê bikin bi xelkekî re li dijî Irhabê, li dijî terorê, li dijî DAIŞ'ê. Lê xelkê wê deverê mecbûr in ew ew parastina xwe bikin. Aniha xelkê Reqa dibêjin Kurd xiyanetê bi me re dikin. Ma ji bo çi? Em mecbûr in herin xortê xwe bi hezara bidin kuştin wek li Minbic dan kuştin û carek din jî em xelkê bikin dijminê xwe, em erdê wan rizgar bikin û em wan bikin dijminê xwe jî. Ji ber van tişta tev de PYD dixwaze bêje Encumena Niştimanî Kurdî tune ye û ew tune. Dizanin ki îro Encumena Niştimanî Kurdî bi bi rengekî berfireh karê siyasî bike yan jî pêşmerga derbas ke wê xelkê wan tev de ê gi di nav wan de ne jî wê bi Encumena Niştimanî Kurdî re kar bikin. Em werin ji xwe daxwaza xelkên Rojavayê Kurdistanê jî derbasbûna pêşmerge bû wekû ji bo berevaniyê û biparêze Rojavayê Kurdistanê. Ev e demeke tê gotin pêşmergên Rojavayê Kurdistanê wê derbas bûn. Çiqas ta çi radê rastiya vê gotinê heye? Em kar li ser gelek aliya dikin wek ji bo pêşmerge hem pêşeroja Sûrî, Karekî helekî siyasî tê dîtin û di wê çareseriya siyasî de her tişt tê gengeşekirin, wê çawa siyasî birêve bê çûn, wê çawa eskerî ew wek pêşmerge, wek hêzekî kurdî serbixwe ew tê naskirin. Di wê de karek ji bo wê tê kirin. Lê di rewşa ana de li hember kiryarê PYD ke li dijî miletê Kurd dike, li dijî tevgera wê siyasî dike, li dijî encûmenê dike, em dizanin miletê me bêhna wî gelekî teng bûye û dixwaze ke ev pêşmerge yanî berevaniyê di ber de bikin. Ew heta niha yanî cenabê Serok Berzanî yê ku destûr nedayê pêşmergê Rojava derbas bibin tenê ji bo yek tiştî ji bo ku birakujî çênebe. Lê mexabin birakujî ev çend sal çêdibe. Çendê cara PYD kuştin kiriye. Bi deha serkirdayetî û endamê tevgera siyasî kurdî û miletê kurd kuştiye. Girtin kirine, dûrxistina ji sînora kirine, her tiştekî li dijî berjewendiyê miletê kurd, li dijî exlaqê kurdayetiyê ewan pêk aniye. Ji ber vêna jî em jî wek Encumena Niştimanî Kurdî nûneretiya siyasî ji van pêşmerga dikin. Îro ev pêşmerge yê Kurdistana Sûrî ne, ne yê partîkên û ne yê Encumena Niştimanî Kurdî ne. Pêşmergê Kurdistana Sûrî ne. Ev pêşmerge em ê jî daxwaz bikin gi derbas bibin çi dibi bere bibe. Dema ge em nema karin di gundê xwe dimînin, nema karin di bajarê xwe dimînin, xelkê me penaber dibin, xelkê me yanî îro guhertina dîmografî ya ku PYD dike bi ne ne ji ber xwe vi tê. Yanî bi alîkariya rejîma Sûrî gi çawa 60 salî nikarîbû. Baş e mamosta tu xeberê ma hûn nabînin îro rewş gelekî xirab bûye li Rojavayê Kurdistanê? Belê em dizanin belkî ji wilo xerabtir jî nebe ji ber wêna jî aniha danûstendinek ev serê du sala bi Emerîkiyar tê kirin. Emerîkî her vê hicetê didin ber xwe dibêjin em ê vê nexweşiya xeter mualece bikin. Li ser PYD dibêjin divê ev nexweşî gelek xirab e. Wek hûn dibêjin ev nexweşî divê em derman bikin. Dermankirina vê nexweşiyê çi ye? Îro Amerîka bi zelalî dibêje. Dibêje divê PYD têkiliyê xwe ji pkk qut bike. Divê PYD têkiliyê xwe ji Îranê qut bike. Divê ji PYD têkiliyê xwe ji rejîma Sûrî qut bike. Divê ji PYD divê têkiliyê xwe bi Herêma Kurdistanê re baş bike. Divê bi Kurda re, bi Encûmenê re, partiyên din î Kurdî re baş bike. Divê bi opozisyona Sûrî re baş bike. Heger Emerîka ê me bi xwe tu bahweriya me tine û me ji gelek berpirsên Emerîkî re jî gotine li welatê me ev nexweşiyê xerab nayên dermankirin. Ew jî dibêjin ê me em dikarin hemû nexweşiya derman bikin. Heger karibin vê nexweşiyê derman bikin tiştekî gelekî baş ji bo miletê me. Heger PYD van kara gişa bike û dej pkk berde û dej rejîma Îranê berde û rejîma Sûriyê berde û karibe têkiliyê xwe bi Herêma Kurdistanê re xweş bike û bi Encûmenê re xweş bike em wê dixwazin eynî. Em dibînin tevlî hişyariyên Amerîkayê ji bo PYD'ê jî lê PYD'ê dimînin li ser kiryarên xwe. Ev tê çi wateyê? Ev mexabin carna mesalihê navdewletî yanî îro Emerîka em dizanin edrêsa siyaseta serokê Emerîkî nuh Trump li dijî Îranê ye û dibêje em ê siyaseta Îranê û alîgirê wê di di van welata de bi dawî bînin bi taybet li Iraq û li Sûriya lê heta vê kêlîkê jî Emerîka çavê xwe ji kiryarê Heşd Şe'bî, ji yê Hizbullah, ji yê pkk, ji yê PYD, ji gelek alîgirê Îranê çavê xwe digire. Ji ber çi? Ji ber ku wan bi kar tîne li dijî DAIŞ'ê. Û di baweriya min de ew yanî şikenandina eskerî dibe ku berdewamkirina DAIŞ wek wek hiş, wek raman, wek fikir bi hezar berî hezar salî yê û wê berdewam jî bike bi sedê sala bi navende wê wê DAIŞ hebe. Lê wek şikenandina wê nê eskerî nêzîk dibe. Amerîka dixwaze van xelka bi kar bîne şikenandina eskerî ya DAIŞ'ê wan bi kar bîne lê ew bahweriyê xwe jî wê berdewam bikin. Trump wê nehêle tiştê heşt salê gi qonaxa Obama gi gi Iraqê teslîmî dewleta Iraqê teslîmî Îranê kir û him bi him Sûriya û Libnan û Xeza û Yemen û ev ev siyaset wê giş bê guhertin. Yanî îro heşkere Emerîkî vî tiştî dibêjin. Baş e mamosta em ê biçin navbirekê û em ê cardî hevpevîna xwe berdewam bikin. Belê temaşevanê hêja navbirek û em cardî vedigerin. Belê temaşevan hêja me hevpevîna xwe berdewam bikin. Dubare mamosta tu bi xêr hatî. Mamosta nakokiyên we û opozisyona Sûriyê ji bo beşdariya we di Cinêvê de çi manê ta niha opozisyonê daxwazên we bi cî neanîn? Ji destpêka me kar di nav opozisyona Sûrî dikir, me dizanîbû gelek zehmetî hene. Yanî opozisyona Sûrî bi mejiyê xwe kî ne? Ew kesê gi berê yan Be'sî bûn, yan Nasirî bûn, yan jî Exwanilmislimîn bûn, yan Şuî bûn. Ev tev de jî nerîna wan ji alî Kurda de cuda bû ji nerîna me. Aniha jî yanî di van demê dawî de hinek nakokî di navbera me û destaya bilind ya dan û stendina li ya ku li Kongrê Riyadê çêbû hinek dîkoment hatin danîn. Me ji destpêkê de got em vê dîkomentê nabînin, cihê xwe di nav de nabînin. Bi taybet jî xalek sereke tê de heye dibêje Sûriya beşekê ji welatê Ereba û yanî zimanê erebî û seqafeta erebî û îslamî yê ew ya piraniya miletê Sûrî yê, yanî berê xwe dide ber bi avakirina welatekî erebî îslamî de. Ev ha hinekî bû nakokî di nav me wan de. Di van demê dawî de me dîtin bi hevdûr kirin, me rûniştin kirin. Encumena me biryarek stend ge heger ev dîkoment neyê guhertin em ê rûniştinê xwe di Cinêfê de rawestînin. Û di rûniştinê berî niha di di Cinêfa pênca de Şanda me hinekî karê xwe di dawiya kombûnê Cinêfê de rawestandin jî. Lê piştî me hinek aliyê navdewletî dîtin, yanî Amerîka, Brîtanya, Fransa, Almanya ev welatana me dîtin û me hinekî danûstendin bi opozisyonê re jî kir, me hevdû dî wek Encumena Niştimanî Kurdî ge em gelekî ha ji vê karî hebin. Hazirbûna Cinêf Em cuda bikin ji nakokiyê xwe bi opozisyonê re. Cinêv ne milkê ne ê rejîma Sûrî yê û ne ê opozisyonê yê. Cinêv divê hemû aliyê Sûrî xwe di nav de bibînin û em wek Encumena Niştimanî Kurdî nûneretiya Kurda di Cinêv de dikin. Em vî cihî vala nahêlin. Hebûna me di wir de ji bo ge em karibin doza Kurdî li ser masa Cinêv deynin. Nakokiyê me bi bi opozisyonê rê ew ê berdewam bikin. Aniha di hundirê Îtîlafa Sûrî de. Encumena Niştimanî Kurdî, Munezema Asûrî, Meclisa Tirkumana, Me dawa civatekê, xwestina civatekê ji îtîlafê kiriyî, gi nerîna îtîlafê tev dê di destaya bilind de bibe yek, gi ev dîkomenta han bê guhertin yan jî bê ilxakirin, bê tunekirin. Ji ber em wek pirnetewe, pirol di hundirê Sûrî de ne mumkun e em qebûl bikin wekî ew dîkomenta gi kesên şofînî ji xwe re danîne. Ew e wê hinekî ew berdewam bikin di kombûnê bê dijî. Lê Cinêv em dixwazin bidin xuyakirin em ê her têd berdewam bin û em ê her têd kar bikin ji ber wê biryarê navdewletî têd bên stendin û wê her aliyekî Sûrî mecbûr bibe gilgorî wan biryara kar bike. Belê mamosta, di dema tê gotin civînên Cinêvê cihê çareseriya kêşeya Sûrî ye. Em dibînin Wezîrê Derve yê Ferensa dibêje çareseriya Sûrî leşkerî ye. Tu çi dikarî ser vê gotinê bêjî? Aliyê leşkerî ev çend sal di Sûrî de şer dikin. Opozîsyon û rejîm nikare hevdu bi dawî bîne. Di aliyê leşkerî de biryarên navdewletî xurt jî tune bûn li hember rejîma Sûrî kê karibe li hember bisekine. Ew mesûlîk exlaqî ya navdewletî ye ge heta niha çareseriya siyasî nehatî dîtin. Ge alîgirê rejîmê û alîgirê opozisyonê jî bahweriya wan hebe û karibin biryarin navdewletî bistînin, karin hemû xelkê Sûrî bê çek bikin û çarekserîk siyasî bê dîtin. Ew çareseriya siyasî divê miletê Sûrî bigê wê bahweriyê, divê destûrek di bin çavdêriya navdewletî de bê danîn. Heta niha rejîma Sûrî jî û opozisyona Sûrî jî derewa li xwe dike û dixwaze ji miletê Sûrî re bêje em ê Sûrî destûrekî deynin, Gicê Sûriya tevda tê de hebe. Lê her yek ji mejiyê xwe dixwaze gi diktatorek bê hilanîn, diktatorekî di bê danîn yan jî wek rejîm difikire dixwaze diktatoriyeta xwe yî berê vegerîne. Lê em bahwer in gi ne di bin çavdêriya navdewletî de destûrek ji Sûrî re bê danîn ew destûra hanê cihê hemû pêkhatiyên netewî jî û ê olî û ê mezhebî jî Di wê destûrê de neparêzê, çareserî ji Sûrî re nayê dîtin û çareseriya eskerî ne mumkun e çareserî be ji bo rewşa Sûrî. Divê xelkên Sûrî rejîm jî opozîsyon jî hêdî hêdî bêçek bibin. Baş e mamosta, di va dema de hûn nabînîn yekîtiya Kurdan li Kurdistana Sûriyê pêwîst e. Pirs tê kirin çima hûn wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurdî tevlî rêveberiya PYD'ê nabin? Me berî niha sê rêkeftin bi PYD'ê re kirin û her sê rêkeftin neçûn serî. Ji ber PYD ji alîkî dê wek partiyekî yanî polpotî yan stalînî yan diktatorî yek mejî, yek fikir, yek şexs nikare şirîkatiyê bi kesekî re bike û em wek miletê Kurdistanê li her çar perçeyê Kurdistanê dizanin Gi pkk li perçakî Kurdistanî jî nikare bi partîk dinî Kurdistanî re kar bike. Ji alîkî di girêdanê PYD û pkk bi Îranê re û bi Sûrî re û ê me em wek beşek ji opozisyona Sûrî ew jî dihêlige em hinekî dûrê hev bikevin. Lê ez bahwer im aniha Miletê me jî û partiyê me jî û encumena me jî nema tu hêviya li rêkeftinek neh jî dibînin. Hetanî îro jî em dibêjin heger rêkeftinek neh çêbibe em vegerin rêkeftinê berê lê kiryarê gi PYD têd berdewam dike aniha tu hêvî nemanê divê ev ev îdara gi PYD bi rengekî nerewa ava kirî divê bê hilweşandin wek hemû diktatoriyatê dinyayê hatine hilweşandin çawa Sovyet hat hilweşandin çawa rejîma Be'sê Iraqê hat hilweşandin çawa îro rejîma Sûrî tê hilweşandin Ev sîstema gi PYD danî divê bê hilweşandin, divê ji nava miletê Kurd û pêkhatiyên gi di nav miletê Kurd de ne, yanî sîstemekî nih, sîstemekî dîmoqratî bê avakirin. Bi vî rengê gi ji alîkî de ne bi hilbijartinê hatiye ev îdara PYD, ji alîkî di de jî heger hinik cara em xwe şaş dikin dibêjin sultet emr el waqe. Emr el waqi wextê yanî fewda li welatekî çêdibe, valabûn çêdibe, kesek tê heyata xelkê tenzîm dike. Ev newlo bû. Evan bil wekalê ji rejîm rahiştê, rejîm gotiye ev û ev ji selahiyatê we ne. Ana we dîtiye rojekê PYD tedexul di di meselê Suryana de, Aşûriya de, Ereba de tiştekî kiribe. PYD tenê melefê emnî yê Kurdê, doseya emnî ya Kurdê Sûrî ketî destê wê de, ji ber vê tevgera siyasî Kurdî serê xwe ji nîzamê Sûrî re netewand, îro nîzamê Sûrî PYD bi kar tîne li dijî Kurda. Ne wek tevgera siyasî jî wek milet jî. Û ev tiştê berî niha me got, ew valabûna Kurdistanê yanî yek ji ecendê gi PYD bi karekî gemar tê di dibe şirîk li tev rejîma Sûrî gi Kurdistana Sûrî demografiya wê bê guhertin. Belê mamosta, em ê li ser rewşa giştî ya Rojavayê Kurdistanê biaxivin, di warê aborî de, çi di warê civakî de bê. Niha rewş gelekî li Rojavayê Kurdistanê xirab e. Tê Çi qasî demê jê re dideynî yanî ji bo çareserîkê ji kêşeya Sûrî bi tevayî û taybetî li Rojavayê Kurdistanê? Ez dikarim wek dem bêjim wê kengî be lê ez dikarim hêvîkê ji miletê xwe re çêbikim ge ew tirsa çêbûyî, ew metirsiya çêbûyî ya ku dibêjin wê tim wext wilo bimîne ez dibêjim ew demkî ye. Yanî wê çiqasî, wê çend meha dirêj bike, wê salekê dirêj bike, wê bêhtir dirêj bike ew tişkî demkî yê. Ya din tevî gi siyasetê xerab gihatine kirin jî ji aliyê aborî de û îro kar û îş li hundirê Kurdistanê tune û xelkekî biyanî ketî Kurdistana Sûrî de ez bahwerim pêşeroja Kurdistana Sûrî we xweş be heta bi vê nêzîka milyonek Kurdê gi îro derketine derve wê di demê bê de Ez nabêjim wê her kes vegere li Kurdistana Sûrî bi cî bibe, lê wê her kes karibe avayê bike, wê kirrînê bike, wê firotinê. Ew xelkê me yî derketine derve jî ew jî resîdekî aborî gelekî mezin e ji bo pêşeroja Kurdistana Sûrî de. Û tenê ez dikarim vê bêjim, çareserî ne di destê me de ye, çareserî di destê dewletên mezin de ne. Heger xelkê Sûrî be bi deh sal dijî Sûrî çareser nabe. Lê aliyên navdewletî Emerîka û Rûsya bi taybet ewan projek daniyê ew ê rewşa Sûrî bi dawî bikin piştî şikenandina DAIŞ lê ew sê mehe, şeş mehe, salekê hinekî di destê aliyê navdewletî de ne û wê ew ê Yanî rengê dewleta Sûrî pêşerojê jî wê federal be, konfederal be, perçekirî be, wê xelk biryarê bistînin ne em ê bistînin. Ne xelkê Sûrî, ne Kurd, ne Ereb, ne ti pêkhatiyê di. Wê di ev biryarê navdewletî dibê stendin. Belê mamosta, me ji girtiya dest pê kir, em ê ser girtiya em ê bi dawî jî bikin. Rewşa girtiya niha yên di zîndanên PYD'ê de. Hûn rewşa wa dizanin çi ye? Agahiyê we li ser wa hene? Na, bê guman ê nih hatine girtin. Tenê belkî em dibihîzin li filan zindanê de ne. Heta niha pirê wan nehatine dîtin. Hinek girtiyê kevn wek Alan Ehmed yanî ev deh mehî wî girtiyê. Tu sûc tune, tu sebeb tune, tenê îtîhamatê batil in. Yanî PYD dikare yanî gelek tişt ji kuştinê xerabtir kirî. Yanî Ew kesê ku doh li ber da a ku dikin mehkeme li Efrînê zilamekî emrê wî nêzîkî 80 salî yanî jiyana xwe ji dest da, ev ji ceraimê PYD ne yê ku ne tenê xelkê bi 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 silahê dikuje ya dixwe zindana dijî, tihmê ku dixe histê xelkê de, tihmê exlaqî, tihmê fesadê, tihmê yê ku ew bi xwe dikin û dixin histê miletê Kurd de û miletê Kurd dixwazin bi heme awayî bişkînin û û bikujin, ew karê qirêj û gemar ji girtinê gelekî zehmetir e. Belê Serokê Encûmena Niştîmanî ya Kurd Mamosta Brahîm Biro gelekî spas. Belê temaşevanên hêja em gihan dawiya xeleka xwe, bimînên di xêr û xweşiyê de.